Ayetek û ibretek gelê misilmanan. Îro ayeta me îhanî ku însanî dîndar ewî vî zemanî ku çetin miletkî dûre dîn ketî milet dînekî kîfî xwe dixwaze va ayeta ji wir rê. Ewî hane vîdeo Quranê bela dikin. Ewî we'zan bela dikin. Ewî dixwazin xêrê nê mileta bela be û miletî za qurfan û dalxan bi wan dike û şoran bi wan re dibêje va ayetê me hîro ji wan re va we'zê me hîro ji wan re gelê misilmanan. Pêxemberê me eleyhî selatu weselam di rê Xwedê Teala de dimeşiya. Milet kê hişar bikê. Tiştek ji wan nadixwest. Ne pere û ne tiştek. Tîza lê xistin li Pêxember eleyhî selatu weselam. Rûşevekê meşê çû Taîf. Sebî milet re bêjê bes bêjin la îlahe îllallah. Xwedê re îbadet bikin. Rebbê xwe nas bikin. Va pûtan biterkînin, tîza hêvotin gund top kirin zarî pêxember dane ber keviran eleyhî selatu weselam. Ê me jî em tiştekî ji kesî naxwazine. We'zê bela dikine, xêrê ji milet re dixwazine û tîza şorê me dikine û tîza davine me gelê misilman. Bes ecrê me li Xwedê Teala. Xwedê Teala wextê ku pêxemberê xwe dî eleyhî selatu weselam di vê rê de dimeşê rê Xwedê Teala û zorbûnê dibînê, Xwedê Teala vê ayetê pê re çi got? Got, Ey hebîbê min Muhammed eleyhî selatu weselam! Ey hebîbê min zanibe ew enbîyaê berî te, Îsmaîl, Û Îdrîs û Zelkifl vana jî rê min re dimeşiyan. Vana jî zor bûn dî. Li vana jî xistin, li enbiyaan xistin, dalxe bi wan kirin, hinek kuştin. Dîsa sebir kirin ser rê Xwedê Teala. Leno ser taetê jî sebir gerek e. Tu nimî dikî milet dalxan te dikê. Tu riyan berdidî milet dalxan te dikê. Tu xwe dûre heramî dixî wa va binê va xwe dûre heramî dixî tiştî ku Xwedê heram kirî. Nar me dawetan, nar me hiflan, nar me cih Xwedê heram kirî tîza tu ji wan xelas nabî. Zemanekî wiqas çetin e gelê misilmanan. Tu xwe çiqas dûre heramî dixî tîza şorê milet xelas nabî. Bes kê sebir kê ser rê heqî. Ey hebîbê min sebir ke, wa enbiyaana Îsmaîl we Îdrîs we Zelkifl gî sebir kirin ser taetê wille emrî Rebbî xwe kirin. Ew însanî sebir kê vî zemanî ser rîyê Xwedê Teala xwe dûre heramî xê ê çi cezayê xwe ya Rebbî. Wana sebir kir ser taetê, wana gulle emrî te kir, guh neda şeytîn. Xwedê Teala ma re got, Weedxelnahum fî rehmetîna innehum mine's-salihîn. Me ewna kirine cineta xwe li'enno ewna ji salihînan bû. Salihîn kî ye? Ewî nefsî xwe çêkirî. Ewî îslah him nefsî xwe û him dixwazin milet çêbikin. Ewî xwe dûre heramî xistin. Ewî sebir kirin ser rê Xwedê Tealan. Ewî milet hişar kirin. Ewî tiştî xêrê nê mileta bela kirin. Wî dixwaze cinetê Rebbil Alemîn keve. Wî dixwaze rê pêxembera re bimeşe wê sebir ke. Sebir ke ser şorê milet. Sebir ke ku milet wextê dalxe pê kirin, qurf pê kirin, şor pê re kirin, bê ya Rebî va gişkî sebê xwatirî tê wê va dinya here a bîmnê axret e. Fe ya Rebî ti me ser riya heq şaş nekî. Fe ya Rebî ti me ser riya heq şaş nekî.